نونراتیە ئەوروپaya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê roja ala Kurdistanê vejîne û ji bo wê yekê bang li hemû revenda Kurdî û Kurdistanî dike ku beşdarî merasîmên vejandina wê rojê bibin. Di daxuyaniyekê de xwecehiya Nordrhein Westfalen ya Almanya ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku ew ê roja 17 vê mehê li bajarê Kolenê roja ala Kurdistanê vejîne. Di daxuyaniya xwecehiya Enekesê de hatiye ku di roja 17 mehê de wê ala Kurdistanê were bilindkirin ku ew al li cem Kurdan simbolek ji simbolên pîroz e û ji aliyê serkirdeyên pêşîniyên şehîd Mîna Şêx Saîdê Pîran û Qadî Mihemed û Barzaniyê Nemir ve hatiye bilindkirin. Her wiha li jêr wê alê bi hezaran pêşmerge di berevaniyê di ber doza Kurd û mafê Neteweyî de şehîd bûne. Di wê daxuyanî de xwecehiya Enekesê bang li revenda Kurdî ji her çarparçeyên Kurdistanê kir ku tevlî wê çalakiyê bibin, da ku ala Kurdistanê ya ku bi xwîna şehîdan hatiye avdan bilind bikin. Her wiha roja ala Kurdistanê weke roja piştevaniya pêşmergeyên qehreman li dijî dijmenên mirovahiyê water rêxistina Daişê ku ew pêşmerge bi xwîna xwe sînorê Kurdistanê saz dikin. Her wiha weke rojekê ji bo piştevaniya referanduma Kurdistanê û serbixweyiya wê bi serkirdayetiya Serok Mesûd Barzanî hilgirê ala projeya Netewiya Kurdistanî binav kir. Di van çend salên borî de û hevdemî gurbûna êrîşan li ser navçeyên Kurdistanê ji aliyê Daişê ve û hewla dagirkirina xaka Kurdistanê êrîş li ser ala Kurdistanê jî ji aliyê gelek hêz û milîsên bi kîn hatine kirin. Her wiha Partiya PYD jî ku xwe li Rojavayê Kurdistanê bi zora çekan ferz kiriye, gelek caran êrîşî ala Kurdistanê û merasîmên vejandina roja ala Kurdistanê jî kiriye.